Qehreman xortekî Kurd e ji bajarê Efrînê ye, bi zorî di nav hêzên rejîmê de leşker bû. Lê karîbû bi alîkariya Artêşa Azad ji nav tabûrê bireve. Sebebê reîsî jî ez înşiqaq bîm muameletê nîzam, muamelê nîzam taîfî tefdîl tefdîl dikin taîfê şîa ser taîfê sinnê û wextê îqtihamet û eskerê Sûrî dikin pîşê poşê Hizbullah û Îranê li poş dimînin. Veqetiya qehreman hat piştî ku dikarîbû têkeliyê bi malbata xwe re bike. Teyarînê Beşar Esed li Heleb dixist, min nizanibû leno telefon tune bû, şebeke tune bû ez tewasul bikim xudanê xwe re. Min teweqû nedikir hevdema re li Heleb do hebe. Wextê digotin Heleb Baramîlo lê dixin bi Baramîlo li Heleb dixîne min îro nedikir wano hebe. Bes wextê ez do ketim Heleb ez înşîqoq bûm, ez xerîb mam. Ez ecîb mam, ez nizam eke bibim çi. Piştî çar salan ji şoreşê, hîn jî Artêşa Azad hewldana xwe dike ku leşkeran ji nav rejîmê veqetîne. Ne wek ku dibêjin yên niha vediqetin wan dikujin. Nêzîkî heyvekî me bi qehreman re hevrêzî dikir. Heta ku karîbû rêdanekî bigirê û dakevê Helebê. Piştî daket me metirsî bi xwe kir ji bo em wî ji cihên metirsiyar derxin. Berê ez ji eskeriyê birevim, min heriyê xwe nebirî. Wextê ez ji eskeriyê revîm, ez hatim vir erdê Ehrara. Ewel merre ez bi heriyê xwe dimeşim. Şerê tîreyê rejîmê dest pê kir û xwest agirê wê bi nav hemû miletên Sûriyê xe. Ji ber wê sedemê pêwîst e ku her leşkerek ji nav hêzên rejîmê veqete. Ciwan Îbrahîm, Orient News.